Belê temaşevanê hêja rewşa Sûriyê her ku diçe aloztir dibe. Ji ber ku desthilata Sûriyê bi awayekî beravêtî jidayî bûbû, bi awayekî tebîî nebû, li gor xwesteka hemû pêkhatên Sûrî nebû. Te dît bi sedema heresînana Esed êdî êdî rewş wisa ye. Karvedan hene, derencam hene. Bêguman Sûriye welatek e, cografyeke girîng e. Lê dûr vê yekê hem hevrikên herêmî hene hem hevrikên nêvdewletî hene. Lê ew e ku cihê serincê Tirkiye û Îsraîl tê gotin çi nemaye Di nava Sûriyê de li ser berjewendiyên xwe wê qoçanê bikin. Qoçana van her du hêzên bêguman bi bandor yên xwedan teknolojiyeke bilind ya serbazî li deverê bi xwe jî bêgumanê pêşhateke metirsîdartir be. Êdî mêvaneke me hêja ye Doktor Radwan Behdîne ew mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî ye. Haydarê rewşê ye. Em ê di gelûyên dê nîqaşê bikin. Doktor, tu bi xêr hatî. Gelek gelek spas. Spas kaka kar dîs ez mêvanê te me. Zû dê nebû mêvanê te. Xweşhalî Gelek spas min jî. Doktor rewşa Sûriyê rewşeke hestkar e. Êdî berdewam di guhertin û veguhertinan de ye. Lê ewa niha tê dîtin di nava Sûriyê de Tirkiye hewl dide pêgehê xwe yê serbazî ava bike. Hikûmeta Sûriyê jî ev daxwaze li Tirkiyê kiriye qebûl dike. Tu zanî bandoriya Tirkiyê li ser hikûmet û dîfaktoya Şamê gelek bi hêztir e ji hemû aliyekê. Îsraîlê jî jêrxana serbaziya Esed her hemû wêran kiriye. Tirs heye ku Tirkiye hebûneke serbazî bi taybetî pêdana sîstemê mûşekiya asmanî bi Sûriyê. Kewate gelo tu dibînî ev du hêze li ser Sûriyê wê bigihêne derencameke xirab? Kaka kar ew rewşa ku li Sûriyê çêbû a ku ne li ser bala hîç kesî bû. Kesekî ne wek dibêje şirovekarê siyasî ne wek dibêje çavdêrê siyasî nî bi awakî bew şêwê ku çêbû qet kesekî teweqe nedikir. Ku bi wî hawî bi wê hêsaniyê bi wê bê şer ji wek dibêje ji Idlibê meşiyan bi hemûyî dora 10 roja dirêj nekir. Şera li kîrê bû kîrê? Ah. Şer navê wî, şiklê wî, mêjûa wî, wek bêjê danûstandinê wî hîç kesekê bawer nedikir. Gelek kesê êg em wek tu dizanê em em di wek opozîsyonê de bûn. Carna gava behsa wî dibûn me şerm dikir wî qebûl bikin wek kesekî opozîsyoner, wekî kesekî fielen dij bi rejîm. Ana jî keşf bû, eşkere bû wekî jimara ew kesê pê re zêdetir teqrîben 30% hemû xerîb in. Yani ne ew kesê ê ku xemxurê çil gerek bibe li Sûrî yan jî daxwazin wan ê taybet hebû bo guhertina Sûrî û da wek bêje hewalatiyê Sûrî axîr tiştên ku tê Doktor em ê behsê vê yekê jî bikin helbet ew jî pirsek e lê em ê behsê dijêka siyaseta Tirkiye û Îsraîlê dikin. Îsraîl dibêje hebûna Tirkiye bi vî awayî yê serbazî û dana sîstemê bergiriya asmanî gefeke metirsîdar e bi ser me. Wê bersiv çawa be, wê rewş çawa be? Mesele yanî heta niha bi rastî ev jî kêşeyeke gelekî wek dibêje ne kesek tê nagê. Wê ber bi ku dihere. Danûstandinê wek dibêje bazirganiyê orta Tirkiye û Îsraîl de wek xwe ne. Dora 10 milyar dolar in salane. Ciya piraniya wek dibêje manovrê ê eskerî ê ku Îsraîl dike li ser erda Tirkiyeyê dike. Yani danûstandinê wan bi wê şêweyê ne û dûrê jî di eynê wextê de îja Erdogan hîn jî berdewam dike wek dibêje meselê sentimental difiroşe Ereban û Îsraîlê wekî em in ê ku piştgiriya we bikin, em in ê ku Îsraîl wek dibêje destê wî ragirin dijî we û yani tiştê ku difiroşe Ereba bûye şêwekî pir neîv, pir sadej. Îja anha Dilîskekê dilîzin, yariyekê dikin. Ew karê ku dikin jî ne hemû kes pê dizane. Lê ji tiştê ku ji derve xwanê ne nîşana wê yekê nade ku wekî cidî ne di guhertinekê Swêdê. Ew tiştê ji wan re lazim bi taybetî Tirkiye ew bû ku Kurda ji holê derxîne. Kurda bêpar bike, Kurda bêhêz bike û hedef armanca wan yekê bû. Çawa? Karî wê bike. Mixabin dewletek mezin e Tirkiye. Dewletek bi hêz e. Endama NATO'yê, endama yek ji herî kargirîtirîn endamê NATO'yê duwem e piştî heta bi jimara wek bêje supayê xwe û eskerê xwe. Lê ewana tiştek wek bêje li alîkî û tiştê ku danûstandina wan bi Îsraîl û Îsraîl û bi destê wan û Îsraîl ev ev hêza xwedêgiravî ku ji bona Dahatuwa Sûriyê bû, ji bo neguhertina qedera Sûriyan çêbû. Ew tiştekî kesek fêm nake ka çi dilîzin, çi yarî dikin û çi li pey çi encaman e û encamê heyî çilo wek bejê dilê wan xweş dike. Bi rastî Doktor, tiştekî gelekî. Tu zanî jî di nava siyasetê de du arasta hene. Ew arasta niha em bo xelkê behs dikin û arasta piştperdê. Heta berpirs jî li hember ekranan daxuyaniyekê didin li piştperdê. Qahwê digel hev du vedixwin. Êdî yanî heve jî dibe bo Tirkiye û Îsraîlê jî wisa be ke tu dibêjî tîcareta wan berdewam e û manorên wan yên serbazî bi hev re berdewam in. Kewata rewşa Sûriyê di serûbendê van guhartinên heye, di serûbendê givaşên nêvdewletî de. Heta Amerîka dibêje êdî Sûriye di bin çavdêriya me de ye. Heta nû ke em lê piştrast nîne gelo ê ev desthilate çi bike. Kewata tu dibînî îradeyeke pês li Şamê heye ku fiîlen xwe li gel civaka nêvdewletî biguncîne? KKK tiştê ku civaka navdewletî bi giştî bi taybetî Ewropa û Amerîka ku wek bêje ditirsin ji Sûriyê ew wekî ku bi carekê de eşkeretir, xurttir wek dibê ew eslen DAIŞ bûn. Yani ne DAIŞ bûn dev ji DAIŞ'ê xwe berdan. DAIŞ bûn, Cebhet Nusra bûn, navê wan giştik yani tiştek nehatî ji bîra kirin. Lê tiştê ku Ewropa jê ditirse û wek dibêje hewl dide bike bi destê wan tenê penaberan ragire li ser sînorê Ewropa. Belkî mutabaat dikin dibînin ev han ev kêşa hane nexwasî bi germî bi xurtî tê munaqeşe kirin li welatê me. Bi giştî heta li Rojhilata Naverast bes anha kêşa reqem yek e. Hikûmet dikevin ji bo wek dibêje gor sloganê wan ji ma re em bêjin penaberan qebûl bike yan ev bûye kêşeyeke yekcar mezin di siyaseta nav xwe de a Fransa de a Îtalya de a Brîtanya de rojane ev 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 wek li ser ekranê kanalê Ewropî ev kêşe ye. Îja tiştê ku ew dixwazin ku ew ku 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 bi şêwekî şêwan ew ê potansiyel ku karin bibin refuge bibin wek bêjin penaber li ser sînorê Ewropa ew bi piraniya wan Sûrî ne ya jî Belê belê doktor em ê behsê rewşa hundir a Sûriyê bikin. Pirsa penaberan pirsekî cuda ye. Tu zanî xelkê Sûrî bara pitirê şan penaberê Ewropa welatên derdor heta di nav xwe de peran penaber bûne. Ev weke Sûrî dibêjinê mucahidên muhacir. Duh Ramî Abdurrahman Serokê Rwangeha Sûrî mêvanên bû li vir. Ew got 25 30 hezar çekdarên biyanî di nava sîstemê bergiriya Sûriyê de ne. Heta hene generalên mezin. Tirkiye, Sûriye hewl dide pasportê bide wan, cinsiyê bide wan. Hene generalên mezin Postê mezin de. Amerîka dibêje pêwîst e ev her hemû bêne derxistin li Sûriyê. Ji ber ku ev terorist in. Cîhadî ne, tund rew in. Êdî gelo Sûriye dikare tiştekî wisa bike? Ne ev pirs ew e, yanî Sûriya îro ku heye mulaimê ji wan wek bê cîbicîkirina van daxwaza de ew in ê ku ew anîn ew jî karin wan teslîm bikin. Gava fişar zext û fişarek heqîqî li ser wan hebe û karibin wek bêje wan Çiro ew anîn wilo jî bidehfînin ber bi van encama de karin bi cî bi cî bikin. Lê ew jî ji wan re lazim bû ji bo çikê dî wek min got yanî. Yanî Îsraîlî hedefê wan amanca wan ê esasî ew dewletek sînordarê wan ne bi bihêz ne bi qewet ne bi wek bêje fişar ser wan li dahatûya nêzîk de. Û Tirkiye ji xwe berê ha ji me got Tişkî dîtir ji wan re ne lazim e. Heta anha di nav wan danûstandinê bi şer'e re jî tiştna bi cî bi taybetî cîbicî dikin. Yanî bêyî ku îstîşara wan bikin yanî muwafiqa wan wergirin baza çê dikin. Baza û qaîdeyê xwe çê dikin ê veşirtî ê ne eşkere. Îcar ji ber wilo yanî hemû tişt mumkin e. Û hemû tişt jî ne mumkin e. Îro ro xwediyê Sûriye ne hazir e. Doktor, heta vê gavê jî Sûriye welatekî dabeşkirî ye cografyayê. 13 14 parêzgehan dibe sê çar parêzgeha Heyet Tehrîrê Şam ewa niha dibê desthilata de facto tê de baladest be. Lê li gelek cihên din baladest nîne. Heta li bakurê rojhilata Sûriyê baladest nîne. Bêguman ew Elewî hene, Îtir beravên Sûriyeyê ne heta niha li wir şerekê dijwar dimeşe. Îsraîl jî heta Cebel Şêx hatiye ku li hindava Dîmeşqê ye tu dizanî jî yanî bara pitirê di hind dever heta hind parêzgeh kontrol kirine. Kewata di vî çarçovê de tu rewşa Sûriyê çawa dibînî gelo? Gelek caran min behsê hindê tê kirin yek parastina yek parçe ya Sûriyê. Tu nabînî yek parçeya axa Sûrî bes daxuaniya ser erdê tiştekî wisa nîne? Ebeden 100% li gel vê têbîniya cenabê te me. Yekîtiya Sûriyê nebû. Û çêbûna Sûriye bil esl yanî di salê bîsta di gava ku hat damezrandin Sûriye eslen wek pênc dewlet bûn. Yanî Kurd nebûn dewlet we şexê xerîk bûn yanî îş dikirin ku li gel Mesîhiyê ê Cezîrê keyanekê xwe çêkin lê nebû nemeşiya bi ser neket. Lê wekî dê ev dewleta a Dirûza a Elewiya a çi Sunna ew ew Yanî hey'ek federalî heqîqî hebû. Îro tiştê ku dibe li Sûrî isbat dike, tekez dike wekî fi'len ew hela a herî rast bû. Gava Fransiyan nerîn nikarin ev pêkana pêkhatan bi hev re karibin bijîn, tiştekî wan ê hevbeş nîye. Yanî do yekek ji navê naxwazim navî bêjim, yekek ji berpirsyarê ê opozisyona Sûrî berê got ew jî gelek caran me ew dî gava em jî me di opozisyonê de bûn, dibêje êwe ji Tirkiyê hatine, êwe ne xelkê cî ne. Hûn çima dijin ku Sûriye bibe navê bibîne Cemhûriye Erebiyê? Yani îje li ber wilo ev tiştê ku ana dibin yani bi rastî gelek wek bêjim. Wata doktor em ê behsê Kurdan bikin. Li gora wa tê te dîtin karakterê herî sereke di nava Sûriyê de Kurd in. Kurdan du caran rêkeftin digel şer'e kiriye sebaretî babet û pirsên emnî heta bêguman rewşa din jî heye. Yanî rewşa Bakur û Rojhilata Sûriyê rewşeke cuda ye. Niha Kurd wek aliyên siyasî jî nêzîkê hevdu bûne hewl didin bi stratejiyeke hevbeş îdara rewşê bikin. Tu çarenivîsê Kurdan çawa dibînî gelo? Kaka Kar ev firset û derfeta ku ana heye pêşiya Kurdan bi rastî tiştekî dogumen bû. Kesekî qet bawer nedikir rojek bê Kurd bibin hêzek ku li berbiçav, hêzek bi qewet, bi wek dibêje kargeriya wê hebe li ser hemû Sûriye. Lê dîsê jî pişta me ne heta dawî rast e ji bêkaranîna vê hêza heyî û vê îmkaniyat û derfet li ber destê me. Ji ber çi? Ji ber tim dijminê me ê ku naxwazin em hebin him li qadê de ne û him jî wek bêje piştgiriya wan kesê ê ku dijî me diratostin. Mebesta me navê çi qiyada Sûriyê a nuh. Ji ber wilo Anha yani tiştê tê xwestin taban bi saya cenabê serok got nav duan hilda gotin gerek hûn bi hev re wek bêje destpeşxeriyekê kin bû û anha jî hin tiştin hatin nivîsandin bi nivîskî dota hemû kurda de yani yek rabin yek wek bîr û boçûn bin bona meselê giringê Sûriyê anha maye ev tişta cî bi cî bibin em dixwazin zanibin yani ev karê wek mezin tê kirin Mixabin heta niha şexsiyetek karizmî ku cê wek bêje piştgiriyê bê, cê rezamendiya hemû Kurda bê heta niha mixabin yanî ne wek Kurdistana Başûr ne jî heta wek Kurdistana Îranê di ahdê Qasimlo û wan de. Mebesta me yanî ev tiştê kêm ev feraxa heye gerek bê dagirtin. Em ê behsê wan dê bikin. Bo nimûne welatê herî ku hestkar e beramber rewşa Rojavayê Kurdistanê Tirkiye ye. Wezîrê Derve yê Tirkiyê beriya çandekê li Amerîka bû sebaretî vê pirsê lê li gor çavdêran çi bi dest neketiye. Hîç. Niha jî wê seredana Feransa bike ku Amerîka û Feransa du welat in hem hebûna serbazî li Rojava heye hem taybetî jî Feransa gelek bi tundî piştevaniya defaktoya Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilata Sûriyê dike. Kewate gelo tu dibînî Hakan Fîdan wê bi desteke pir vegere yan betal? Yanî piştevaniya Kurdan jî tê kirin helbet eger piştevaniya welatan zilhêza nebûne demeke tişt ser tiştî nenma tu zanî. Kaka kar wek ihtimal cenabet dizane bê ez xwe hawelatiyê Fransa bûm û mame. Yani Fransa û ne tenê Fransa Ewropa giş ana kêm zêde sermiyanekî Kurdayê mezin tê çêbûye. Raya giştî Ewropî û Amerîka jî. Yani bi wê şêweyê got ew pişta Kurda tenê bi vê qewîne. Tenê pişta wan bi vê piştgiriya a cemawerî a ku wek dibêjin keç û xortê Kurdan gava ku di şerê DAIŞ kirin asta wek dibêje îhtîrama xwe li cem wan zêde kirin. Lê bawera baweriya min dê yanî ne kirîn û firotin dan û sendina anha îdara Trump tacirekê hemû kes dizane yanî wek uslûbê wî ziyadtir bi ticaretê diçin ne ge ew bi hêza xwe Heta dawî, rexme cara exîr gava ku wî û Erdogan li ser bawakî eşkere wek giftugo kirin a Erdogan nekir. Heta jêr got ku ez naxwazim got tu vî tiştî bike û wek bêje venekişe cara exîr. Dê dîsa jî mayê ew in engelê herî mezin li ser riya wek bêje peydakirina mafê Kurdan. Eger Tirkiye em karibin wê yan sist bikin yan ji rê derxin yan jî kêmek be jî nema wek berê dujayetiya li ser mafê Kurdan bikin. Ta çend giring e siyaseteke pragmatîstî bê cibicîkirin. Bo nimûne tê gotin ku di navbeyna Hesedê Tirkiye gotûbêjên Amerîka piştgiriyê dike. Niha agirbest li Tişrîn û Qereqozaq hatiye ragihandin. Kewata di vî çarçovî de gelo Kurd pêwîst e çi bikin ke bo ew welatên ku hestkar in hember vê rewşê qenaetê pê bînin ku ew metirsînî ne li ser wan? Baweriya min de ew ana babetek din e teban. Mesela dan û sendina. Tirkiye bi Kurda re, Kurdê xwe re û ev tiştê ku çê dibin anha ku Tu nabînî hemû yek keyse bi hev re girêdaye? Bi hev du girêdaye bêguman. Giştî yek pirs e. Bes mesela ku ew wan hilbijart ev katê zor hesas, zor giring bo Kurda piştî derbasbûna Îsraîlê û ketina Îsraîlê Xezza û wekî dibêje bi awakî eşkere piştgiriya bi gotin yanî em ê piştgiriya azadiya Kurdistanê bikin. Piştî van wek bêje rûdawan Tirkiye me yanî hemû tiştê ku destê wê jê hat bike kir û ji ber wilo jî kêmek bi jî wek bêje bere bi PKK ve çû û got lê mixabin yanî ne bi hel û mercê Kurd e ne ku Kurd qebûl kir. Temamen eksî wê dibêje xwe wek bêje fesix bikin Bera hûn nema bimînin û çekê xwe deynin û yanî dîsê bi wê. Ev jî diktor ev jî dibe daxuaniyê ser ekranê be li pişt perdê tiştê din hebe rêkeftinê din hebe tu zanî siyaset kûr e weke em bi kurdî dibêjinê behr e. Li dawiyê em ê vê pirsîn diktor. Helbete gelê me di qonaxeke hestkar de ye, di rewşeke hestkar de ye. Di çapemeniyê de gelê cara daxuaniyên tund têne kirin. Ev daxuaniyê bandoriyê li psîkolojîka wan dike. Kewata kurd Gelo eger welatên Kendava Erebî jî piştevaniya nekin, Îran neke, Tirkiye neke, lê ser astê nêvdewletî pirsa Kurdan pirseke cidî ye. Piştevaniya tê kirin. Hebûneke serbaziya berfireh li Rojava heye. Meztirîn konsulxane Amerîka ve li tanişta me li Hewlêrê tê çêkirin. Îsal dê bide vekirin. Kewate gelo ta çend pêwîst e Kurd piştrast bin ke mîna berê bêxwedan nîne? Bê guman ev tiştên pozîtîf zor giring in. Îşaretê zor wek bêjê Dilxweşkar in ku Kurd nema bên muamelekirin wek ku berê, nema bê par bimînin, nema bimînin bê wek bêje bê maf. Lê dîse jî yanî heta hinek hene çavdêrên siyasî datê jî tarîxê jî destnîşan dikin kengî wê Kurdistan çêbe. Yanî nava van pênc sal hinek hene wa heta vê çike jî wek dibêje dibêjin eşkere. Nek çavdêrên siyasî vê dibêjin. Ew kesên ku ku nêzîkî Di berpirsên herî mezin ên vê dinyayê ne vê yekê dibêjin diktor. Rast e mebesta me jê lê tiştekî ber berbiçav ku garantî be ku em karibin tehekumê tê bikin bihêlin wek ku em dixwazin bibe û di katê ku lazim e bê kirin eva hin mixabin heta niha Kurda wek dibêje bi dest nexistiye. Rast e yani heta Îsraîlî berê berê me me şerm dikir me newêrî bû li cîna behsa mesen piştgiriya Îsraîl bikin. Anha bûye heta ser zimanê mesen berpirsên Hêdî hêdî diktor tu zanî 500 sal e Kurdistan hatiye dabeşkirin û di çerçivê Zehaw da Amasya yek û du, Erzirom yek û du, Saykis Pîko, Lûzan êdî hêdî hêdî bes serçav be êdî rewş baş e. Diktor Rezwan Bahdînî mamosteyê zanîngehê û çavdêrê siyasî gelek spas diktor. Gelek spas ji bo te.